Dêrsim yek ji parêzgehên diyar ên Bakurê Kurdistanê ye. Piraniya şêniyên Dêrsimê elewî ne û bi zaraveyê zazakî diaxivin. Li Dêrsimê hunera pêkersaziyê pîşeyeke pîrûz e. Li vê parêzgeha Bakurê Kurdistanê hunermendekî peykersaz yê bi navê Sinan Saul heye. Sinan Saul pispor û şerezeyekî diyar ê dekurên malan e. Nêzîka 4 salan e birêya nîgar û pêkerên peskoviyên biçûk xwezaya Dêrsimê didinasîn. Balıkesir Üniversitesi. من لهر دو زانینگه بالی کسیر و جلال بیار خوندیه. پسپوریا من نتکلداری هنرا منا. لی از هوگره هنره ما. و جاروکاتیا خواه از هرتم برفتارا خواه یا بکور حری هویرو رنگان را پر تایبت بوم. من کاریبو برهمن سپحی جوان چه بکم. من ده تختکو داران ده پیکرین خوشک چه کرن. من کارین به همپا بکوران چه کرن. لکیلک آویجی کارین و بهرای من جبو هنرا نگار کشی زیده تر بو. جبو از هنرا خو زیده تر بپیش بخم من اف گالری وکر و من بسایاوی کاری بو گلک برهمن جدا یه نگار کشی و پیکرسازیه boya gazeti û nîgarkêşiya li ser avê û gelek hunerên din berhem bînim. Resimde biraz kendimi ilerletmeyi başardım. Sinan Saul 45 saliye û beşa dîzayna baxçeyan li zanîngeha Celalbeyar li parêzgeha Manîsayê qedandiye. Piştî ku li Dêrsimê nîştecî bû galeriyeke taybet li mala xwe vekir û mijûlî nîgarkêşî û pêkersaziya xemilandina malan e. Pêkerên biçûk ên kesayetê navdarê Kurd Seyid Reza û herwiha komkujiya Dêrsimê çêkirine. Her wisa piraniya pêkerên ku çêdike peskoviyên Dêrsimê ne. Çünkü peskovî li cem hinek Dêrsimyan pîrûzin. Bizim asıl amacımız evrensel çalışmalar yapmak. Ama başlangıç olarak buranın kültürü... Armanca serekaya karên min derbirîna xwezayê ye. Ez dixwazim çanda Dêrsimê û reftara wan al hember xwezayê reng vede. Ev dê bibe şeh esereka bêhempa. Dêrsimî bi hemû hêza xwe hewl didin xweza û keskahiyê biparêzin. Wek erkekî li ser milên min ez jî dixwazim berhemên min di her maleka Dêrsimê de hebin. Wek spas û hurmetgirtina jîngehdost û xwezadostan. O hayvanları karşısında görebileceği şekilde resim, biblo olarak yapmaya çalışıyoruz. Sinan galeriya xwe nûla fêrgehekê bikartîne. Ji bo ku keç û jinên Kurd li Dêrsimê hînî vî hunerê bibin. Alt sınıflarda objeler yapmaya çalışıyoruz. Daxwazeka mezin li ser berhemên min ên hunerî heye û ez jî şev û rojê dikim yek ji bo ku ez xwestekên wan bicih bînim. û tew ji bo hejar û feqîran jî ez pir alîkariya wan dikim. Di heman demê de jin jî dikarin bi rêya beşdarbûna di galeriya min de xwe fêrî vê hunerê bikin. Dibe ku di siberojê de bibe pîşeyek û ew mifayê jê werbigirin. Lê pêwîst e vêyekê jî bizanin ku di vê xwediyên dest û tiliyên rengîn bin. Ji bo hînkirina wan çi ji destê min bê ez ê xemsariyê nekim. Sektöre dönüşebilir yani. Ji bilî ku vêyekê nûla hunereke bedew dibîne, Sinan dixwaze bi rêya vê peyama Dêrsimiyan ku jîngeheke kesk û paqij û parastina ajalên kovî ye ragihîne.